Melîke Hesaf, beşê tenduristî Weqfa Jin, rêveberiya tenduristiya Weqfa Jin. Ev mistewsefa me navê em bêjin em ê bikin arî ekîd û ji ber ev salek teqrîben me dest pê kiriye ev projeya. Bes hinkî bi rastî dereng ket gerek berî vê wextê jî me haziriyek re vebûba ji ber hinkî ew cahiya korona çêbû hinkî kar ma sekinandin ji ber wilo piçkî kêmanî ketê ye gerek ana me dest pê kiriba jî bes dîsê jî wa yanî ber bi dawî bûye em ana difikirin vê heftiyê em ê li hevdû rûnên em ê ecihîze tiştê ku gerek dike ji bo hundirê vê mistewsefê em ê mewada hazir bikin em ê bînin. Û bes xelas bibe em dawî bikin em ê îftîtahiya wê jî înşallah dema vê mehê meha were wê çêbibe. Pêwîstî ji ber ev nuqtak dûrî bajêr hinkî û wek gotiye rastî yanî însan yanî mirovê me bi hacetî tenduristiyê ye û bi hacetî ji ber milet pir bûne û wek gotiye gelek milet aliyê aborî de jî lazim e pêwîst e. Me jî me armanca me jê me vekir me got mentiqa hinkî yanî dûrî bajêr in mistewsefat li vir tune ne dextor li vir kêm in divê divê giş herin meselen misteşfê ê nav bajêr ew jî ê ê taybet in hinkî zehmet dibe ji milet re û ev bêtirî xwe ji bo jina û zaroka bêtir me rekizandî ser û em yanî hemî îxtîsasat em bêjin em ê werînin înşallah. Yanî îxtîsasat meselen hemî îxtîsasatê me ê jinê, zarok, daxilî, ê navê, ê hestî ê û em difikirin jî em ê bihêlin îsafat eweliyê jî yanî 24 saeta dibêjin wê vekirî bi ji bo xatirê ji ber ji bo vê herêmê û gundê dora wê na. Rastî tabiqek tenê ye. Tabiqeke şixulê 15 xurfan e. Me qismê beşê eşea heye. Beşê mexber tehlîl heye. Xurfakê jî em ê bikin cihê dermana xas ji bo dermana ye û êdî jî wê îyade ne yanî her textorek û em ê îyadakê jê bixesisînin û temrîd û muwezifê me em ê gişa tiştê lazimî pêwîst bibe em ê derbas bikin. Yanî ji gava Weqfa Jin me ava bûye yanî karê Weqfa Jin giş proje ne û bêtirî xwe em dixwazin yanî jina bi kar yanî betal nemînin têkevin kara din ji bo aboriya wa jî ji bo hacetê wa yê malê jî. Û em yanî hêdî hêdî em projeyê xwe berfiretir dikin û çiqa yanî em karibin em dixwazin yanî mesela em hedîqa ava dikin, em mistewsifata ava dikin, em û li hemû herêma ye ne nego li Qamişlo tenê ê me yanî beşê me Weqfa Jin cihê me yê vir merkezî ye û beşê me li her cihê heye li herêma Dêrikê yê, Girkê Legê, li herêma Tebqa, Reqa berê me digot ino Weqfa Jin Rojava ana bûyî Weqfa Jin aliyê Sûriya Taybet yanî me li hemû herêma em vedikin û bijî bêtirî xwe ji bo jinê yanî heta goj me bê em dixwazin tiştin firetir jî bikin. Em çiqa em karibin em dixwazin alîkarî vî miletê bikin bêtirî xwe jin û zarok me got ji ber bêtir hacetî zarok û nexweşiyê zaroka û jina bêtir heye yanî bêtir bêtir em direkizînin ê me ser zaroka û jina.